Belê temaşevanê hêja niha jî me mêvandariya mamoste Ehmedê Mûsê ew jî şorevakarê siyasî ye da ku bêtir em li ser rewşa Idlibê rawestin. Dem baş mamoste. Dema te û temaşevanê te û guhdarê te bi xêr û xweşî bin. Mamoste Ehmed amadekariyên baş ji aliyê rejîma Sûriyê û herwiha opozisyona Sûriyê ji bo şerê Idlibê tê kirin. Gelo sînaryoya li pêşiya Idlibê çi ye? Di baweriya min di berî anha bi demakê jî ez derketim ser ekranê televîzyona we û min gotiye, Kî li Idlibê xwe wê ji rihê Erdogan re rêj ke. Çavê xwe bera Helebê dabû. Heger ne gelkî bi dest ketiye, Idlib bi dest ketiye, zû bi zû Erdogan nahêle gi Idlib li ber here û têkeve destê Esed û Rûsa de. Dibe gi çilo dike. Îro Erdogan dadikeve meydanê û dixwaze gi xelkên Cebhet Nesra riyê wa kur dike û sivik dike û navek din li wa dike da ku nekevin ber rûkêta û nebin sedem ji rejîma Sûrî re gi têkeve Idlib û ji destê Erdogan bistîne. Çîroka Sûrî çi ye? Û çîroka Idlibê çi ye? Çîroka Sûrî ji ber ku welatek tev miletê xwe bi nexşeya xwe û bi rejîma xwe ne muhim e ji xelkê re. Ev îro serê heft sal e hevdû hevdû berebat kirinin Sûriya li vî welatî. Lê dewletek ne ji xelkê re muhim e, çareseriyê jê re nake. Çareseriya ku tê dîtin jî ji Sûriyê re xelk dewletên mezin hevdû par dikin Sûriyê ji xwe re li çareseriya xwe digerin di hundirê Sûriyê de ne çareserî ji bo vî miletî ê gul bi korana ketî û ê ku hatî şeridandin ê ku ew. Ji ber vî hawî ez dibêjim ev tiştê heye. Yanî tiştê ku ne di bin kontrola û nekeve bin kontrola Erdogan de Ji ê Cebhet Nesra û navê wa diguhere ê ew ê piçûkî belkî başûrê Idlibê başûrê Wîlayê binevê kir û ew ê bidin ber tifenga bo îstîxbaf hat. Ev tiştê bi gundê Esed ji ber bawerî xwe di wê kîma îstîmal kir. Defê def bi şer dikeve rast e. Amerîka di dûrî bi bingeh ji terorîstên re Rûsya dibê ez dibêjim Esed dibêje ez desthilatdarê Sûriyê giştî bim. Tirkî dibê polîs ez xwe bîne ta şer û pevçûnê pêkanî sê rê Idlibê wê ne ev şer sê bê ew şerê mezin bê. Mamosta Ehmed. Mamosta Ehmed, eger heye şer û pevçûnek di navbera hikûmeta Tirkiyê û rejîma Sûriyê derbarê Idlibê de rû bide li Idlibê. Bi taybet piştî ku liv û tevgerên yên dawiyê yên Tirkiyê li ser sînorên Idlib û Efrînê bi taybetî. Heger, heger Rûsya ne di halê de ba, di holê de ba, heger Rûsya ne li pişta rejîmê ba û welatê wî jî li pişt Tirkiya ba û Tirk ji Rûsa netirsiyabana, bawer ke îna ewil wê Erdogan giyaba nîvê Şamê wê raştiba Beşar el Esed û ji qula Cerbûa derxistiba. Beş, yenî Tirkiya hesabê Sûrî nake, ne eskerî yen û ne di hilfek mezin de yê hilfê natû. Û ê di dwayê ceyşê wî na. Lê ew ji Rûsa ditirse. Ne ji Rûsya ba wê zû di li rejîmê xista û eyn Beşar el Esed bicirciranda û anîba eynî Stenbolê mehkeme kiriba ya Enqere. Yan li qadek ji qadê Sûrî. Ew ne bawer in ku Sûrî têkeve muwaceha Tirkiya di. Ji ber gelekî ji ditirsin. Rejîma Sûrî gelekî ji Erdogan ditirse. Ew bi qeweta wî eskerî bê bihêz e û tu li pişta Erdogan e. Ne bawer ku bi şer li eger tişt şer jî tê ne murteziqê Erdogan hene bi li bi ew tişt Tirkiye bi rejîmê be. Eger şerek hebe. Baş e mamosta Ehmed. Mamosta gelek bangên navdewletî hene ku ji bo rejîma Sûriyê çekên kîmawî li Idlibê bi kar neyîne. Eger heye rejîma Sûriyê wek çawa li Xota û li Helebê çekên kîmawî bi kar aniye careke din li Idlibê jî bi kar bîne. Di baweriya min de divî be em tişkî zanibin çekê kîmawî ji bo çi tên bikaranîn. Çekê kîmawî armanc jê tefrîxa mintîqeyê û texîra wê dîmografî. Mane ku tu qumbelakê davêje yan ku tu kîmawî davêje bajarkî bera dusidî bikuje. Bermîlê Beşar el Esed şesid dikuştin. Lê çîrok çi ye, kîmawî tirsa wê çi ye, xelk ji wê ji wê herêmê direvin. Ew texîr û dîmografiya wê mintîqê pê tê guhertin. Dûrî dûrî wê ye Idlib, dûrî dîmografiya ku Beşar el Esed dixwaze biguhere. Ji loma ez bawer im vê neqlê wê ew wek Xan Şêxûn û Rûta wane wê bi kar neynin, wê nema wê nema wêribe, ne ew ne Rûsya wê nema wêribe kîmawî îstimal bike û bi kar bîne wek carê çûyî. Ez ne di wê qenaetê de me. Baş e mamoste. Roja êna îna bê wê civînek sêalî di li Tahranê were darxistin. Bi taybet ji bo Idlibê, gelo wê çi ji bo Idlibê were pêşkêşkirin? Eger heye rêkeftinek were îmzekirin yan şer ji bo şer? Di baweriya min de ne wek di tu pêşiyê de min got. Heger şerek çêbibe wê şerek di qurçikê de çêbibe, şerek biçûk ne ew tiştê ku di medya de tê gotin û û û bi dinya jêr xera bû şerê Idlib û şerê Idlib ma şerê Idlib wê eynî ye wek şerê Rûtayî û eynî ye wek şerê Der'ayî û ew yanî wê ne zêdetir û ne kêmtir yê Reqa bû yan Dêra Zorê bû. Ew şerê han jî gi bibe wê şerê Rûsa di Idlib di bibe ma rejîma Esed ji ber hev ketî xelk di ser Esed ir tên. Qeweta Esed tune gi vî şerê mezin bike. Nexasim yanî leşkerên azad ê dibê em leşkerê azad in. Ez ne di wê baweriyê de min ku leşkerê azad in, murtezeqê Erdogan in. Bibûre. Nêzîka 35 40 hezar kes li wê de ne xwe hazir kirine şer. Wê şerek bêîmanî dûvdirêj bi. Ne bawer im ew şerê kin bi. Lê wê rejîma Esed derbas nebe Idlib û lê şerek jî hebe wê şerek kin be. Baş Ew mamoste. civîna hanê Baş ew mamoste. civîna hanê bibûre ew civîna hanê heger hebe jî wê çareserîk demkî be. Wê ne wê ne li hev kirin be. Heya anha dewletên mezin li hev nakin di hundirê Sûrî de ji bo para xwe li hev nakin. Mamoste 10,000 çekdarên Eniya El Nusra, Cebhet El Nusra li Idlibê hene. Gelo niha te behsê kir ku wê şerek biçûk li Idlibê heger şer hebe, wê şerek biçûk li Idlibê were rûdan û cîhan hemû niha ji bo nav ji navbirina Eniya El Nusra kar dikin. Ev deh hezarên 10,000 çekdarên Eniya El Nusra wê çawa werin ji navbirin bi şerekî biçûk? Ma ev Nusra li ku xwedî bûnin? Yanî li Qeter xwedî bûnin, li Tirkiyê xwedî bûnin. Berî anha jî di mişter got. Yanî Erdogan dibê riyê xwe kin bikin û amel kesa dikin du tilî. Yanî gelkî rehet e ku va kesê Cebhetu Nesra riyê wa kin bike û kur bike û wa bike leşkerê azad û bê va Nesra neman û reviyan. Di baweriya min de heger Heger hin jê nema bi a Tirka bikin û ji xwe perê xwe ji deverek dûn distînin ji Cebhet Nesra ew ê tê têkevin ber gurmîna teyara di. Ê gi bi a Erdogan bike ji xwe wê riyê wa kur bibin û navek din wa bibin wê biflitin ji şer û pevçûna û kuştinê. Ev e baweriya min jî. Baş e mamoste, tenha jî behsa guhartina demografiya bajêr kir. Rola yan bandora şerê Idlibê Yan eger ew şerê tu behsê dikî wê çi li ser Efrînê hebe? Efrîn mixabin yanî me em nizanin çima em çavê xwe ji heqaqa digirin. Murtezeqê Erdogan ê mucrim ê ku hat Efrîn îhtîlal kirî ji zû bi zû jê dernakeve gine em ji ber ku Amerîka Tirkiya derbas kiriye. Yanî ev wextê tu dibê Efrîn, Kerkûk jî tê bîra me. Amerîka muamerak pîlanek gelekî xerabî mezin bi serê Kurdan anîye. Bibûre, Kerkûk da Îranê û Efrîn da Tirka ev Sykes-Pîka esr e. Yanî Sykes-Pîka berî 103-4 sala dîs ji Kurdistanê dest pê kir, Sykes-Pîka nuh jî ji Kurdistanê dest pê kir. Her cara ku Sykes-Pîko çêdibe tu serê Kurda diteqe. Ne bawer im ku kes jî karibe rizgar bike Efrînê. Yanî wê Efrîn heya pêla gûvdirêj wê di destê Erdoganê mucrim de bi dadgerê Efrînê. Lê wê îca Amerîka wê heqê Tirka dudêyê di hundirê Sûriyê de wek ku çilo Îranî heqê xwe di Sûrî dixwaze ji ber li tenişta rejîmê sekinî. Ev li tenişta muaredê û muxalefê sekinî heqê xwe Sûrî dixwaze ê din jî li tenişta rejîmê sekinî heqê xwe Sûrî dixwaze. Ev heqxwestina giş Sûrî tê xwestin ji xaka Sûriya dire. Ê me jî ji xaka me çû, ji Rojavayê Kurdistanê çû. Ev Kurdistan e, ne tenê Erdogan ji ji Bakurê Kurdistanê di di bin nigê wî de yî dixwaze ku Rojava gişî di nigê xwe û dadger bike. Di baweriya min de çareserî heger şer çêbibe şer çênebe wê Efrîn heya pê de dirêj jî di destê Erdogan de be. Baş e mamoste. Ya ku em dibêjin û nêzîk ne bawerin tişkî wilo li ber bi çav. Mamosta Ehmed, dawîn pirsyar ew e ku çarenivîsa Idlibê gelo wê di destê kê de bimîne? Zanê Idlib wek me berî anha ji te got, Idlib kê çavê xwe berra dayê dê piştî Helebê, Heleb bi dest neket Erdogan, heya ana dixwaze dîsa bi dest xwe xe. Erdogan dixwaze Idlib jê re bû û heger şerek jî lê çê bibe û terorîstê tê de û irhabiyê tê de bên rêjkirin dîsa wê ji rihê Erdogan re bê rêjkirin. Eger ne Erdogan wilo bi temametî bê ye jî ma murtezeqê wî tê de ne eynê ew e yanî wê ew bi wê salhê wî re bê rêjkirin di baweriya min de wê wilo bi. Gelek spas bo mamoste Ehmedê Mûsê şorevekarê siyasî gelek spas bo beşdariya te mamoste.